Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana di 2019 da vîruskî derket dinyayê, vê vîrusê dinyayê maf kir. Ji ber ku di 2019 da derket jê ra gotin Covid-19. Yanî navkê din jî ku dibêjin kî korona. Roja korona derket dinyayê û li dinyayê bela bû hetanî îro bi milyar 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 dolara zirar li ekonomiya dinyayê xist. Li gorî bîlim adamiya ku van vîrusê tumamî li dinyayê hene ku top kin hê xiramkî nake. Wê xirama vîrusê çi anî serê dinyayê? Zemankî em ji tirsa vê vîrusê em ketin malê em ji mal derneketin. Me çi dî çi nedî li dikana me tevî anî malê me got belkî gidî em zêde bînin bir erzaqê me li mal hebe. Me anî malê. Tevlî vî awayî ku hewqa vê vîrusê îş anî serê me dîsa jî me erzaqê axiretê erzaqê mezela me ji bîra kir ji ji me tirêqek em ê tim li vê dinyayê bimînin. Halbikî vê vîrusê gere axiretê jî bîne bîra meriva. Çunkî çima bîne bîra meriva? Xweda dibê yewme yefîrul meru mîn exîhî we ummîhî we ebîhî we sahîbetîhî we benîhî. Dibê roja mahşerê kes bi destê kesî nagire dê ewlad qebûl nake. A zemankî wisa hat ki kesî qebûl nedikir, kesî kesî qebûl nedikir. Însana sebiyê xwe paçê nedikirin, diya xwe bavê xwe paçê nedikirin. Hewqa ku anî serê min ekonomî ayrî. A deyca li gorî resmî raqama 7 milyon însan di dinyayê de ji korona mirine. Gayrî resmî ayrî. Li Tirkiyê jî li gorî resmî reqema 100,000 însan mirine. Ya zemankî wisa hat kî ku me însana me taziyê xwe dahî dananîn. Me, me cenazeyê xwe bir defin kir ser mezela û em ji malê ser mezela hatin malê me taziyê xwe dahî dananîn ku ew qat durumekî zor bû. Peki peki korona çima derket? Korona ji kurê derket? Em ji kê pirsê bi reheta xwe de ceracî korona ji Çînê derket. Peki çima derket? Ê ew jî rehet e. Çîniya mişka xwarin, mara xwarin, efendim şevşevoka xwarin, kêzika xwarin, dûpişka xwarin, evana jî ew vîrus wan re hebû, dinyayê bela bû, ev bû. Sebeb ev bû. Rast e. Çîniya mar û mişka xwarin. Peki me çi xwar? Me faîzê xwar, me malê heram xwar, me dev ji mêjê berda, me dev ji rojiyê berda, me dev ji Xweda berda, me Hezreti Resulullah ji bîr kir, me araqê xwar, me çi nekir gelo? Çiqa xweş e ku em bêjin filan kes neheq e, sûc sûcê çîniya ye. Çimkî mara mişka xwarine. Esasında îlahî mesaj e viya. Çunkî Xweda Teala dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim İnnallâhe la yugayyiru ma bi qewmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Ez dibe bela naynim serê ti miletekî ti qewmekî kengê ku heq kirin wê çaxê ez bela tênim serê wan. Ava viya tê nîşanekî ku me gişa vê belayê heq kiriye. Pekî me çi ders ji vê belayê derxist? Ji sedî çend em dekişibûn? Çika min destê xwe didin ser wijdanê xwe em kontrol kin sedî çend em dekişibûn? Bawer dikim kî ku yanî ê dekiş bûne pir in feqet bi axlebî bi axlebet min em dekiş nebûne çikî korona tekrar hat. Ewa korona tekrar bela biye ewa tekrar mirinê jî dest pê kir korona xestexane tije bûne. Îca ji bûna Xwedê em Gere tedbîra xwe bisîn. Çunkî hetê Resûla dibê kî kullukum ra'in kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Hûn tev şivan in, hûn tev ê di binê mahiyeta xwe de hûn ji wan mes'ul in. Eva em giş li malê dijîn, li malê eger du heb bin, pênc heb çi eger aile efradê me hebin em ji wan mes'ul in. Pîrek jî zilam jî. Yeka de diya ji bûna Xwedê em tobe bikin bal bi Xweda ve herin û em dest bi tedbîra bikin dîsa. Tedbîra me çi bikin? Bira maska me dawimlî di cêbka me da be. Gavek em çûn dawetekî, gavek em çûn cenazekî, Gavak em çûn mewlûdkî, em çûn taziyekî em maska xwe bidin ber devê xwe dîsa. Gavak em ji wan dera derketin dîsa hadê neyse em ek bikin. Em tedbîra xwe bisînin dua jî bikin. Hanê Hezretê Resulullah sahabî re dibê te dava xwe çi kir jê? Dibê ya Rebî min teslîmê Xweda kir. Hezretê Resulullah dibê naxêr dibê here dava xwe girêde paşê teslîmê Xweda bike. Îca tişkî pir muhîm jî heye ji bûna Xwedê li gorî bîlima damiye asansor îro pir tehlîkelî ne. Hele hele asansorê nexweşxanan ê xestexana ê ku bînayê mezin in însan diçin û tên diçin û tên belkî ê berî me ketibe asansorê bênijî be vîrusa wî li mabe. Asansor vala ya xwe tije em ketin asansora jî em maska xwe bidin ber devê xwe. Îca em derskî tev ji vê korona derxin em tedbîra bistînin. Ûn tev bimînin di xêr û xweşê de ûn temam emanetê xwe da bin.